Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê Yekîtiya Hunermendên Herêma Cizîrê di giştînameyekê de ragihand ku ew hemû endamên xwe yên wênegir tevlî Yekîtiya Wênekêşên fotografên Sûriyê dike. Ji bo ku em vê biryarê bêhtir bişopînin, niha birêz Ehmed Mardinlî, Hevserokê Yekîtiya Wênekêşên Fotografên Sûriyê bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Rojbaş birêz Ehmed. Rojbaş ji bo hemû guhdaran. Spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa vê giştînameyê bikin û vê biryara han ya ku ji aliyê Yekîtiya Hunermendên Herêma Cizîrê derketiye. Destpêkê em nas bikin ev giştîname çawa hat, gelo naveroka wê çi ye, sedem çi ne, kerem bik. Ana ji destpêkê de dema Yekîtiya Hunermend hat avakirin li gor rewşekê bû. Hemû kes di hundirê xwe dihewand yanî kesên musewir bûn, xwedî stodyo bûn, êgo karên wek bê celsata teswîr bikin, hunermend bûn, kesên li sazê dida yanî giş bi giştî di nava xwe dikom dikir. Piştî ku rewş tê yanî her dem rewş tê guhertin yanî sazî hatin avakirin, saziyên eleqedar bi hemû beşa di nava civakê de hat avakirin yanî wek Yekîtiya me yê Musewirîna di 2021 de hat avakirin. Ev yekîtî kesên wînegir, kesên fotograf vir de destpêkê bû. Piştre hinek pirsgirêk bi misewirar derket. Yanî ne misewirên girêdayî me yekîtiya misewirîna bûn. Hinek hebûn mesela girêdayî yekîtiya wînegira, yekîtiya hunermenda bûn. Hinek hebûn dervî yekîtiya hunermenda bûn. Me xwest em vêna piştî ku gazin gelek hatin em vana li cihekî kom bikin. Yanî ku bi hevdûr bi karekî bi hevbeş bi hevdûr bikin. Tewhîdekê dine yanî yekîtiyek di nav kar û xebatê wana dibê kirin. Pêwîstî hebû ku her kesên musewir, her kesê wînegir stodya wî hebe, kesên ku ji derve yanî stodya wî na tine bijî karê karê teswîrê dike, di bin sîwanekê di kar û xebatê xwe bike. Ji ber pirsgirêkê wana yek in. Em karibin bi hevdû ra pirsgirêka derbas bikin. Yan meselen hinek musewir rastî astengiya tên. Ew musewirê hana hinek girêdayî yekîtiya me yê mûnegira bûn, hinek girêdayî yekîtiya hunermenda bûn, hinek dervî her du yekîtiya bûn. Di vir de pêwîstî hebû ku temîmek bi vî awayî derkev. Yanî piştî civîneke du civîn hat lidarxistin bi yekîtiya hunermenda re. Gazinê ku ji musewirîna ji me re dihat, hinek musewir girêdayî me bûn. Ne girêdayî yekîtiya hunermenda bûn. Ê dixwestin ku meselen karê celsata teswîr bikin. An hinek musewir girêdayî yekîtiya hunermenda bûn ne girêdayî me yî fotograf ê beşê foto bûn. Pirsgirêk bi bar derbas dibû. Saziyên me'nî jî meselen wek saziyên rêveberiya xweser rastî pirsgirêka dihat digot em nema zanin meselen em tensîqê bi kîja yekîtiyê re bikin. Ê ji bo vê awayî ev biryar derket. Aha. Baş e birêz Ehmed. Niha 2021 ev yekîtiya we hatiye damezrandin, ev çend salên çima we vê pêşniyarê berî niha we negot ev qas pirsgirêkên ku derket holê yanî belkî çê neba eger cîkî tenê heba. Ana destpêkê karên fotograf yanî karên teswîrê bi giştî me wextê me dest pê kir me wek fotografer me dest pê kir. Yanî ew a yanî ew hejmarê zêde wek ihsaî li ba me tune bû ka mesen li bajara çend musewir hene, çend stodyo hene. Kesên ku mesen hezkiriyên karên foto hene hîn dixwazin kar bikin, dixwazin fêrî teswîrê bibin yanî wextê de dema yekîtî komele bû hat avakirin piştre bû yekîtî. Dema komele bû armanca wê na ku em destekê bidin kesên ciwan di deverê de ku em wan fêrî karê teswîrê bikin. Ê piştre dema Konferansê me yê komelê çêbû û bû yekîtî, rêziknama wê hat guhertin. Îca ji wê demê de me dest bi civîna kir, me dest bi pirsgirêka, nîqaşê pirsgirêka kir, me çareserî jêr dîtin. Yanî ev çareseriya ha jî piştî nîqaşê bi hinek misewirînên êgo girêdayî Yekîtiya Hunermenda bi xwe bûn. Yanî ji xwe em îro jî bawer im civînekî me heye bi hinek wînegirin. Ji bo em va pirsgire yanî em çareseriya wê ne ka em çawa bîn wek bê aliya wê qanûnî ka misen misor bê wê çawa kar û xebatê xwe bikin. Belê ev pirs Ji xwe armancên me dijî ji vê hene xêrî mesen eno em misewira xelas em ji yekîtiya hunermenda bînin têxin yekîtiya wînegira de û hel dibi yanî wê ne hewilo bi wê biryarin derkevin wê wek bê wê qanûnên wê bên danîn ji bo kesên karê teswîrê bike ji bo stodyo hata ji bo mafê kesî neyê xwarin kes li ser kesî meselen. Tadê lê neke yan mesela hinek musewir bi civakê pirsgirêkê wana derdikevin. Mesela celsatan e, mesela teswîrê ne, mesela tewhîda es'ara di hundirê studyohata de ne, celsatên evana giş wê mijarê nîqaşê. Gelek xalên te gotin rastê jî kesên wênegir ji me re jî dan anîn ziman nexasme mijara nirxa ku nirxekî Em bêjin heddek edna ji wan nirxartine yê. Ev yek belkî tedîl hevalên xwe dike ya çi grûp in çi kesane bin. Baş e niha dêmek ev pirsgirêk bû sedem ku ev rê ji bo çareseriyê bê dîtin. Armanca we jî we anî ziman ku ev pirsgirêk bêne çareserkirin û başkirina rewşa wan wênegirên herêmê cihek tenê hebe berê xwe bidinê dê dema ku pirsgirêkek çêbibe yan icraak lazim be yan ruxset bê derxistin. Baş e. Ana wek yekîtiya me yî wînegir e ana em me dest bi civîna kiriye bi kesên musewir re ê wek divê tecrîba wan a bi sala di vî xebatê de hene. Em dixwazin ew jî kom bibin yanî wê ew di nav xwe wê berdevkekî derxin yanî dema bibin girêdayî ana bûn girêdayî yekîtiya me yî wînegir a berdevkekî wana wê hebe wê cê xwe di hundirê desteya me yî rêveber de bigire. Pirsgirêkê wana hebe tiştê wana hebe em wek yekîtî mubaşer mudaxile jî dikin. Û ew bi xwe di nav hidûdê pirsgirêkê xwe hel kirin yanî ev mijar jî heye. Yan di dua gelek gazin ji me re hatin bi rastî ew gazinana jî ji aliyê milet bûn heq bû. Yanî mesela wê biçûna stodiyekê em mînakekê em bêjin yanî wê sûret wê çar sûretê biçûk ji xwe girtibana ê hewiyê em dibêjin ê sûra şexsiyê. Wê çar sûret girtibana wê yekî bigota jêr meselen 20,000 wê biçûa stodiyekê din wê bigota 30,000 wê biçûa stodiyekê din wê bigota 15,000. Di vir de ser ne muwehed bû. Ê ev divê saziyek menî bi ku vê biryarê derxîne. Ev mînakek min got li ser. Yanî gelek pirsgirêkê wilo hene. Hinek hebûn dexîl bûn li ser vê vî beşî, beşên stodyohata yan beşên teswîrê. Çawa bûn mesela karê wa bi xwe ne stodyo ne. Mesela tabakê adî wê bînin da ba xwe dikanê wê deynin mesela mektebe bi cê qirtasiyata bi wê di hundirê wê de sûretê şexsî bigire. Ji bo hewya û ji bo nizam çi. Tab ev sûretê hana pîvanê wê hen. Dema sûret bê girtin no'ê kaxitê wê na cureyên wê na meselen divê çi be ji ber piştî salekê piştî du sala tu ser kaxitekê adî sûret tebe bike ew sûret xera dibe. Meselen kualîta wê dire sûret ji rutûbetê meselen te'delê tê sûret yani ew kualîta hundirê sûret namîne ev pîvanê wê hene. Tedî ana mexberê sûreta hene û studyohatê adî. Divê evana giş. Berdewam bike. Divê. Evana giş divê çareseriyê em jêr bibînin. Baş e, niha. Evan ev çareserê jî ji xwe wê diriya wî negira re. Yanî ana hinek stodyo jî mijarek dij dixwazin vêna bînim ji bo em li ser zanibin çawa karê me wê bê meşandin yanî. Stodyo hatin hene meselen derîbê wana li ba rêveberiya xweser yan meselen mudîriya mal a beledî wana nêzî 5 milyon 6 milyona derîbe li wana dikeve. Ê evana divê serê wana bê wehedandin ji bo karibin warîdatê xwe derxînin. Hinek hene miqambilî wana karê xwe dikin, tiştek ji wana lê nakeve dirin tedê li sûkê dikin yanî. Ew kesên ne murexis in. Ew ên ku ha ha ev yek çi tê xwestin gerek terxîs ji her kesî re hebe. Gerek her kesî kar bike gerek bê rexsandin. Ne wisa ye. Rast e. Ana ême li gor sîstema me jêr hazir kiriye. Mesela ana stodyo wê ruxset ji war derkeve. Kesên li stodyo bin, merakizê teswîrê bin wê ruxset ji war derkeve. Li kêleka wê na kesên ku stodya wî tine bi, cihê wî na tine bi ew wê muzawelit mihnê ji xwe bigire. Yanî kaxitekê digire wek muzawelit mihnê. Ino ev xelas ruxseta xwe çêkirî li ema ne ruxseta cî. Te dî ana ruxset ji dukana re yî, ji merakiza re yî cihê isbat cihê ku hebe. Li kêleka va herduka her grûpek be, her stodyek be wê di heyvê du ca wê her du heyva wê bê muhima xwe bigire. Muhime di hundirê wê muhimê de wê navê andamê ku li ba wî na kar dike mesen ê di grûpa wî de yan mesen di stodya wî de wê di hundirê muhimê deyne ji bo ev ev armancê çî mesen ana îzdîwaciya kar çêbûyî di nav musewirîna de. Yanî tiriyekî dinere bi sê çar grûpar kar dike. Ê tab ev ê ku bi sê çar grûpar kar dike mafê xêrî xwe jî dibe. Mesela nirxê xwe kêm dike tadê li xêrî xwe dike. Yanî ana hinek hen musewirînê sto yanî yek ji gazinê ku ji me re hatibû stodyohatê wana bi sala hene va ana ev di salekê de mesela du hefle ji xwe re negirtine. Yanî vê ji me re dibêjin. Niha te sedeman jî anî ziman birêz Ehmed. Ev mijara han gelekî giring û gelek kesên wênegir nexasim ên ku stûdyo wan henin vê yekê dibêjin mijara ku bi nirxê û daxistina nirxê li wan jî xera dikin nexasim ku kesên ku murexas in risûmên wan henin endamên wan henin neçar in ku hinekî bilind bikin. Ji bo vê yekê û hûn ê çi çareseriyê jê re bibînin? Destnîşankirina em bêjin nirxê cûreyên nirxan hebin ne kêmî wê Astek jêr bê dan. Ana ji xwe va îro civînekî me heye bi hinek musewir re ne ji Qamişlo. Di vê civînê di ji xwe em ê nîqaşa vê mijarê bikin. Yanî ka em ê çareseriya wê çilo bibîn, em ê çawa nirxê wêna tehdîd bikin. Ji xwe em kes musewir ê stûdya wana heye ê grûp in wê ew di nav xwe de vê nîqaşê bikin. Yan komîtakê ji nav wana wê bên wê hazir bibin û em vê nîqaşê wê bikin. Ka çawa munasib e ji ber divê em Gelek tişta jî em li ber çavat derbas kin yanî dema yek merkeza wîna hebe stodyo li ba wîna hebe divê ne wek yê ku cihê wîna tune be. Ev belkî di risûmê ê muzawelit mihne û risûmê ruxsetê cudabûn di nav de hebe. Yanî ê stodya wî hebe merkez mesrefa wîna hebe wê ne wek ê muzawelit mihnê be ê ku meselen tiştekî mesrefê danayne wê ev wê ferq di vir de hebe ji bo îca em karibin di karê wana de tehdîdê bikin. Yanî ana ê stodyo ku derkeve heflekê ji xwe re bigire kêmanî 200 dolar jê lazim e ku karibe mesarîfê ê kar kesê ku li ba wî kar dike mesarîfê dikana xwe peyda ke. Aha. Li vê dekê sê tişt hene birêz Ehmed. Heflê biçûk henin, celsê teswîrê henin û dawet henin. Gerek astekî bê dan ji van her sî cûre ye. Dema ku celsa teswîrê bi gerek ev ast be ne kêmî wê. Dema ku xelatek be yan şahiyek biçûk be ev jî ast jêr dê dan û her wiha dema ku dawet be. Li rex van jî tiştek din jî heye ez ê bêjim. Dibêjin ku gelekî giring e hunermend û wênegir ji hev cuda dibin dema ku destnîşankirina dawetekê bi yan nirxekê be. Dibêjin ku ev jî heye di vî warî de. Na, ana ji xwe yek ji pirsgirêkê ku jiyan dikirin kesên musewir û kesên hunermend jî dema di girêdayî yekîtiya hunermenda bûn, pirsgirêkê wana xwe bi xwe bûn. Yanî hunermend bûn û musewir bûn. Di nav xwe di nav hevdû de hel dikirin. Çi çêdibû di vê ortê derdiket? Grûpên musewirîna û hunermenda çêdibû. Yanî hinek hunermenda yan hinek musewira ji hevdûr tehdîd dikirin, digotin meselen musewir ne ev be ez nayêm dawetê heciz nakim. Yan meselen hecizek diçû ba hunermendekî digot ka werin vî musewirî heciz bikin. Yanî ev pirsgirêkek rastî me gelek cara em rastî wê hatin gelek rexne ji bo wê nehatin. Yanî di civîna dawî da yekîtiya hunermenda de bû mijara nîqaşê. Ana Li cîna mesela hinek welatên din şerîkatê xedemat feniyê hene jêr dibêjin. Ew şerîkatê xedemat feniyê eqda xwe bi hunermendekî didwar çêdike, bi misewirekî didwar çêdike, kesê ku tê ba wana heflekê xwe çêke, dawetekê xwe çêdike. Li dûrê wê derê ji xwe tikê heciz dike ew tu bi kêfa xwe yî. Lê ema xerakirinek di kar jî çêdibû. Rabû ji bo vê yekê mesela em misewira û hunermenda ji yekîtiya wana ji hevdû derxînin. Xelas misewir bûn girêdayî yekîtiya misewirîna pirsgirêkê wan hundirê yekîtiya misewirîna dê çareser bibe. Her wiha hunermend jî têkilî wî di çarçoveya yekîtiya divê îşê wan ji hev tune be ji bo bandorê li xêrî xwe jî nekin. Îca piştre mesela ana pirsgirêkê ku di neqeba hunermend û misewira jî de ana te dî mesela her du eynî karî dikin yanî dirin heflekê musewir jî heye û hunermend jî heye û azif jî heye û xwediyê salê jî heye. Ana di vir de dema îca pirsgirêk bi musewirekî re derkeve tekmîla xwe digihîne me dibêjin mesela va pirsgirêka min yek du sê ev e. Rexnek heye li hunermendê girêdayî yekîtiya hunermend a. Em wek sazî muxataba saziyê îca dikin. Baş e ji bo Yanî wê wilo bibe. Ji bo awayê karê we di destpêkê de ji bo birêxistinkirina van wênegiran, ji bo şopandina van pirsgirêkan çawa wê gilî û gazin bê bê hûn ê pêşwazî bikin, hûn ê çi bikin ji bo vê yekê? Çawa? Hûn ê çawa bikin ji bo şopandina van em bêjin em bêjin tecawuzat a di vî warî de hûn ê çi awayî kar deynin ji bo vê yekê? Ana destpêkê ana ême wek yekîtiya me yê wînegira andamê me û mecalisê me hene li bajara. Belê. Yanî li bajarê Hesekê meclisa me ya wînegira heye. Li kêleka wê meclisê ji xwe musewirînê ê hefelata û ê celsata yanî ê yani daweta wana teswîr dikin ewana nakevin meclisa me ya giştî de. Wê meclisa wan cuda be. Yanî civînê wan a heyvane wê bê çêkirin. Wê Hesekê wê berdevkekî xwe derxin mesela Hesekê yî Til Temirê, Dirbêsiyê yê heya aliyê Şedadê û Holê jî. Belê. Girêdayî kantona Hesekê yî li ba me sîstem wilo yî. Wek kantona Hesekê berdevkekî wan yî misewirîna derdikeve. Ew misewirên ê mesela stodya wa hebe, pirsgirê daweta teswîr dikin, celsata teswîr dikin. Pirsgirêk xwe wê di nav xwe de nîqaş bikin. Dema çareserî jêr dîtin, dîtin, nedîtin ji me hildidin em îca mudaxele dikin wek yekîtî. Li kantona Qamişlo, ba me meclisa Qamişlo jî heye, Qamişlo heta Dêrikê bi Amûdê ew jî girêdayî meclisa Qamişloyî wek musewirîn wê li hev dû rûnên, wê çareseriyê bibînin, wê berdevkekî xwe derxin. Piştre. Erê, ew berdevk îca ew berdevk jî cihê xwe di desteya rêveber a yekîtiya me wînegirat digirin. Yanî di civîna me a desteya rêveber heya îdarî de ew berdevkê wan misewirînê ê stodyo hata li civîna me a desteya rêveber hazir dibi. Dema rêveberê me mesen ê me têkiliya heye, ê me erşîfê heye, ê me nî neşatata û çalakiya heye ew jî tekmîlê xwe didin. Berdevkê misewirînê stodyo hata jî tekmîla xwe heyvekê wê bide wê bi mesen pirsgirêkê me ev bû, me çareseriya va pirsgirêka dît, mesen ev pirsgirêk me çareserî nedît. Ji yekîtiyê wek giştî îca tê xwestin ku mudaxile bike helkê bi saziyên manî re. Aha, saziya manî li vê dekê hûn in? Erê. Aha, komîteyên wê şopandinê wê hebin ji bo şopandinê. Dibe ku hayê hayê we ji mijarekê tune bi xelk pê zanin çawa wê bigihînin we yanî. Na ana di mane dema wextên berdevkê mecalisa hebe wê komîteyê wî şopandinê jî hebe. Meselen wê wê do sê di nav xwe teklîf bikin. Meselen li va pirsgirêka bigerin, li heflata bigerin ka kesê ku ruxseta xwe girtiyî negirtiyê. Ev yek heye yan din tensîqa me bi Yekîtiya Hunermenda re heye. Dema yek dir heflekê çêdike te dî ruxseta wê çêdike. Ew ruxseta hana wextê dema navê musewir dikeve heflê de divê ew musewir nav ruxseta wî hebe. Yanî dema her kesên dawetekê çêk mesen ê her ruxseta xwe dawetê çêke te dî dibêje mesen hunermendê min ev e musewirê min ev e. Divê hunermend û musewir ruxseta wa hebe. Tensîq di neqeba wan Yekîtiya Hunermenda de heye. Belê. Baş e. Niha bo dema bê çi peşeniyarên we henên ji bo başkirina rewşa wênegirên herêmê? Ana li gor projeyê me hîn em ê eva ev kesên musewirê ku nêh tevlî yekîtiyê bûn evana jî wê tevlî neşatat û çalakiyên ê yekîtiya me yûnegira dikin ew jî mafê wan heye îcar tevlî bibin. Nêzî çend in? Nêzî çend in jimara wan? Hîn hijmarê dawî me dernexistî ji ber gelek hene dervî ruxsetê yanî di navê xwe qeyd nekirine. Em nikan ana hijmarekê giştî bidin. Lê ema endamê me Yekîtiya Wînegirîna nêzî 341 kesî bûn. Bakur Rojhilatê Sûrî ewana kesên fotografer bûn. Lê piştî ku ana ev hijmarên stodyohata û kesên ê grûp wana tevlî bibin ew hijmarê dawî ba me derneketî ji ber geleka hîn xwe qeyd nekiriye. Sicilatên ku Yekîtiya Hunermenda ji me re anîne û hijmar ne zêde mesen ew em bêjin giş tê de ne. Gelek hene ji dervî terxîsê ne hîn. Belê. Baş e, di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje birêz Ehmed yan xalek min nepirsî kerem bike. Mijarek di hebû me dixwest em ana ser radya we jî em bêjin. Ji xwe ev yek ji gavên ku em bi tenzîmê têxin di neqeba musewirîna de ji xwe wê di nava yekîtiyê jî de em ana hazir dikin beşekî naşîn muhtewa youtuberat jî çêbibe ji bo ew pirsgirêk jî hel bibe. Li gorî li gorî tensîqa me bi saziyên rêveberiya xweser ji bo em tenzîmê bikin kesê ku li şari'ê, li stodyoyê, li derve teswîr bike munezem be di bin sîwanekê de ji xwe wê beşên naşîn muhtewa jî li ba me wê bê avakirin ana em li ser vê nadişoxilin ji bo em karibin tensîqê xurtir bikin di neqeba wa û saziyên rêveberiya xweser de. Belê. Yanî wê bibe sîwanek ji kesên naşîn muhtewa jî yanî kesên tewasul îctîmaî kar û xebatê xwe dike. Belê. Em ji wana jî tiştekî wilo ava dikin. Ji ber dervî karê ragihandinê gelek mijarên di hene teswîr dikin. Mesela di heflata disewirînin, youtuber mesela yek heyî malpera wî heye ji bo wê kar bike. Em ser vê jî hazir dikin. Baş e. Û em bi hêvî ne yanî em û misewirîn kesê ku wek dibê ji bo çandekê, ji bo filklorekê kar dike di Rojavayê Kurdistanê de em bi hevdûr karekî hevbeş bikin ku em sûretekî xweşik derxînin ji civaka xwe re û ji cîhanê re. Belê gelek spas ji bo te ji xwe mijar berfireh e, gelek agahî jî henin û mê bişopînin di rojên bê de gelek spas ji bo te Birêz Ehmed Mardinlî di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje fermo. Spas ji bo we ji bo hemû guhdaran jî. Belê Hevserokê Yekitiya Wênekêşên Fotografên Sûriyê Ehmed Mardinlî tu bi me re bû bi riya telîfonê gelek spas ji bo te.